Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Gelê me bi xwe yê Aryenî, gelê orjîn Hûrî bi gotina Sumeriyan Kûrtî yanî Kûr çiya, tî daçeka eydiyetê weke xelkê çiyê dinirxîne. Ji derketina dewleta Sumeran ve her li ber xwe didin. Gotî, Kasît û Naîrî navên din in ku lê hatine kirin. Nîvdewletên Urartu û Medya li dijî Împaratoriya Asûriyan berxwedanên herî bi şeref ên dîrokê meşandin. Di encama şerên sedsalî de têkbirina vê împaratoriya bêrehm gelê Asûr jî di nav de li ser navê hemû gelan weke cejn û roşanekê di dîrokê de şopîşt. Eger ev berxwedan li ser navê çanda demokrasiyê neyê nivîsandin wê li ser navê çi were nivîsandin? Navê medyayê ku di efsaneya Tehessusê Atînî de derbas dibe bîranîna vê berxwedanê ye. Demokrasiya Atînayê ku di dîrokê de pir pesnê wê tê dayîn, bîla sedem behsa medya bêşans nake. Wexta Atînî di nav demokrasiyê de dijîn, têkiliyên nêzîk ên bi medan re weke misogeriyeke bingehîn dibînin. Di dîroka Herodot de mijara herî li ser tê sekinîn med in. Divê em pir eşkere bibêjin, Medan kevneşopiya mezin a berxwedana gelên Rojhilata Navîn bir Atînayê. Lê belê belkî lê hayîl nabin, Medan di dîrokê de alîkariya herî mezin li demokrasiyê kirine. Îskenderê Mezin bîla sedem bi gelên Medya re têkiliyên mervantiyê danayne. Cihê vê yekê di dîroka Helen de baş dizane û mînak digire. Îskender împaratorek e. Di ser şaristaniya rojhilat re mîna gundor derbas bûye. Lê dikeve bin tesîra çanda vê deverê û dizane bi serbilindî pê bijî. Çanda Rojava Rojhilat bi sentezekê digihîne xirîstiyaniyê û xirîstiyanî jî digihîne şaristaniya Rojava. Xuya ye di cihokên împaratoriyê re tenê xizmeta hêza şer îqtidarê nayê kirin. Çanda berxwedanê ya gelan jî di van cihokan re diherike yan jî diçizire. Dîroka gelan a demokrasiyê dinivîsîne. Împaratoriya Romayê belkî jî ya ku çanda şer îqtidarî ya herî zêde xurt kir, împaratorên herî çavsor jê derketine. Li dijî mirovatiyê şêwazê herî hovane yên kuştinê sîstematîze kirin. Baş e yê li dijî vê hêzê tevgera mezin a mirovatî û xizanan da destpêkirin çanda demokratîk a Rojhilat nebû? Hezretî Îsa bi xwe li ser kevneşopiya pêxemberan xeleka destpêkê ya ji sifrê nade destpêkirin. Tevgera xirîstiyaniyê ya li ser dînê Hezretî Îsa nebûya wê rewşa çanda Rojava û demokrasiya wê çi bibûya? Wê çaxê divê em nirxandina kevneşopiya pêxemberan ji aliyê demokrasiyê ve di ser guhê xwe re navêjin. Civaka koçber a li dijî hêza şer îqtidarê weke hêzeke ji derve rola hêza parastin û êrîşê dibîne. Hêza em dikarin weke kevneşopiya rahîb û pêxemberiyê bi nav bikin, zêdetir weke hêzeke hundirîn ji bo lêgerîna berxwedanê ya xizanan rola cihokê dilîze. Ev tevgera ku çavkaniya wê Rojhilata Navîn e, tê texmînkirin ku weke gelek vedîtin û derketinên seretayî ew jî ji civaka Sumeran derketiye. Peyxemberê yekemîn Hezretî Adem û ceneta jê ku hat derxistin şopên wan di nav çanda Sumer de têne dîtin. Mirov dikare texmîn bike ku Adem û jina wî Hawa bi sedema tam bi sîstema koletiyê re li hev nekirine ji cenetê yanî ji jiyana jora civaka dewletê hatine qewirandin. Belkî jî vegotineke nîvmîtolojîk a derbarê azadiya ferd de be. Nakokiyên wan ên bi sîstemê re eşkere xuya dikin û bi qewirandinê re rê li ber sulaleyeke têkoşer vedikin. Rewşa wan nêzî ya erbabê pîşesaz û cotkarên azad xuya dike. Em dikarin bibêjin ev kevneşopî bingehê wê yê çînî beşê navîn ê civaka bajêr e û kole nînin. Ji ber ku duyemîn pêxemberê mezin Nûh vê yekê bi pîşesaziya xwe ya keştiyê îspat dike. Nûh ji bo tofanê keştiyê pir baş amade dike û ev yek jî hêza pîşesaziyê nîşan dide. Xweda Enkî dibêje, Tofan tê, keştiya xwe baş amade bike ji bo jiyana nû bide destpêkirin. Vê yekê ji xwedayên din vedize û ev yek karektera çînî hê eşkere dike. Têkiliyên di navbera rêveber û beşên din ên pîşesazên girîng de asayî û xweza ye. Çîroka tofanê wek a Adem bi îhtîmaleke mezin li dijî nerazîbûnên rêveberan koçberiyeke piştî îsyanê îfade dike. Tê gotin keştiya Nûh li çiyayê Cûdî sekiniye. Gotina Cûdî di zimanê kurdî de bi maneya cîdî ye. Ev yek jî me dide fikirîn ku weke gelek caran li Mezopotamya jêr hatiye dîtin, bi îhtîmaleke mezin ji ber sedemên cûr be cûr koçberiyek ber bi bakur ve pêk hatiye. Sîstemên bajarên Sumeriyan beriya zayînê di salên du hezarî de li keviyên Dîcle Firata Jor têne avakirin. Yek ji van navendên girîng Urfa ye. Urfa jî weke bajarên Sumer Uruk û Urê hatiye binavkirin. Tê maneya cîwarê li ser girekî. Çi Urfa û çi jî deverên nêzî wê weke Harranê mîna navendên kevneşopiya pêxemberiyê ne. Wer tê fêmkirin ku kesên ji bajarên Dîcle Firata jêr bêzar dibin, îsyan dikin, yên li dad û azadiyê digerin berê xwe didin navenda Urfayê. Di dîrokê de gelek navendên çandê yên bi vî rengî hene. Navendên mîna Babîl, Îskenderiye û Antakya piştre derketine holê. Di serdema kapîtalîzmê de navend Parîs û London e. Ber bi roja me ya îro New York e. Li gorî texmînan îhtîmaleke xurt e ku Urfa beriya zayînê bi salên du hezarî re dest pê dike, dibe navenda rohnîbûnê. Perestgeha yekemîn a li Dîbeklî Tepe ku beriyê zayînê di salên 11 hezarî de hatiye avakirin li devereke nêzî Urfayê ye. Kevneşopiya niha jî ku serdest e li gorî rêza dîrokê li cih e. Dîsa beriya zayînê di salên sêsedî de ji çanda helînîstîk û sabîînan re, beriya zayînê di salên sedî de ji xirîstiyaniyê re rola navendê dilîze. Di serî de Hezretî Eyûb û Îdrîs ku hê jî bermahiyên dînên wan li Urfayê hene, bajêr gelek pêxember di dergûşa xwe de mezin kirine. Ji lewra gotina bajarê pêxemberan rast e. Hezretî Îbrahîm ku tê texmînkirin beriya zayînê di salên 1700 de jiyaye, ji bo mijar hinekî din were rohnîkirin çîroka wî girîng e. Îbrahîm li dijî Nemrûd yanî qiralxwedayên Asûrbabîlan pûtên di Panteonê de dişikîne û bi vî awayî şoreşeke zihnî dide destpêkirin. Di berdêla vê yekê de cezayekî mîna avêtina nava agir li ber çav digre û ev jî rewşa wî ya li ser kevneşopiyeke dîrokî ya serhildêr îfade dike. Di encama vê tevgera xwe de naçar dimîne weke duyemîn koçberiya mezin berê xwe dide diyarên Ken'anê yanî welatên îro yê Lubnan û Îsraîlê. Li diyarê Ken'anê piştî jiyaneke zehmet li kevneşopiya pêxemberiyê gavên girîng zêde dike. Diwêre û dikare îdrak bike ku hîmê têgihîştina dînê yek xwedayê mucerred deyne. Hezretî Eyûbê beriya Hezretî Îbrahîm jî di çanda berxwedanê ya dîrokê de fîgurekî balkêş e. Hezretî Eyûb yekem car li dijî Nemrûd gotineke were maneya hûn mirovan diêşînin bi kar tîne. Ev dijberiyeke dîrokî. Ev helwest li dijî qiralxwedayan yekemîn e û gaveke bi cesaret e. Di berdêla vê helwesta xwe de li zindanê dirize. Kurm dikevin bedena wî. Tevî vê yekê mîna tîmsalê sebrê li ber xwe dide. Ev helwesta wî rê li ber pêxembertiya wî vedike. Em wexta cihê şoreşa dînê yek xwedayî di şaristaniya me ya îro de li ber çav bigirin, girîngiya şîrovekirineke rast derbarê kevneşopiya Hezretî Îbrahîm de wê were fêmkirin. Taybetiyeke din a Îbrahîm karîbûye çanda Aryen û Semîtîk têkel bike û bigihîne îfadeyê. Ji ber ku Hezretî Îbrahîm di her du atmosferan de jî maye, em dikarin vê taybetiya wî ya têkel mîna sentezekê şîrove bikin. Sentezeke mîna ya Rojhilat-Rojava ye, rê li ber afirîneriyê vedike. Sêyemîn taybetiya girîng a kulta Îbrahîm hem li dijî sîstema Sumer yanî ya Nemrûd û hem jî li dijî sîstema Misir yanî Fîrewn Xuda Qiralan weke qasidê Xwedê yekemîn otorîteya mirov temsîl dike. Di demekê de ku koletî pir zêde heye û di dîrokê de lêgerîna azadiyê dest pê kiriye, pêngava Hezretî Îbrahîm alternatîfeke mezin e. Ji bo ji lêgerîna bingehîna mirovatiyê re bibe bersiv, wê di dîrokê de tevgera herî mezin a civakî çirkîniyê bi derî bixîne. Her çiqas komên etnîk ji derve li dijî her du sîstemên koledar berxwedaneke mezin nîşan didin jî, di hundir de berxwedaneke karekterê wê civakî xwediyê taybetiyên çareserî û jihevkirinê ye. Serîrakirina li dijî kulta Qral Xuda û baweriya ku dibêje mirov nikare bibe Xuda şoreşeke mezin a civakî ye. Sîstema koledariyê ji stûna xwe ya herî mezin a îdeolojîk derbê dixwe. Eger Qral Xuda weke însan êdî were dîtin, ev tê wê maneyê ku derzeke mezin li mîtolojiya Sumer û Misriyan ketiye. Ev yek jî bi dînê yekxwedayî tewhîdê dest pê dike. Tesaduf nîne ku bi israr xelek bi Adem tê destpêkirin. Ev îspat dike ku kevneşopî bi kok e û zincîrwarî ye. Pêxember jî rawestgehên dîrokî yên vê kevneşopiyê ne, mîna pêxemberên lîberalîzm û marksîzmê. Di kevneşopiyê de fîgurekî din ê rêyeke nû vekir Hezretî Mûsa ye. Mûsa şecera wî ya heta xwe digihîne Îbrahîmê beriya zayînê di salên 1300 de jiyaye hatiye çêkirin û li Misrê ji îsyaneke re pêşengiyê dike. Mûsa bi vê pêşengiyê re pêngava xwe dide destpêkirin. Tevî ku çanda Misrê nas dike, qebîleya Îbraniyan a weke koleyan bi Fîrewnan ve girêdayî bi kar tîne û cesaret dike îsyanekê bide destpêkirin. Ev yek dide nîşan ku li ser hîmê civakî û azadiyê ew kesayetekî pêşeng e. Bi qebîleya Îbranî re têkiliya wî ya mervantî û xizimtiyê heye. Dînê qebîleyê ji yê Misriyan cuda ye. Her çend tê gotin Mûsa ketiye bin bandora yek nîv xwedayê Fîrewn Akheneton weke xwedayê mezin îlan kiriye jî ya esas kevneşopiya dînê Hezretî Îbrahîm bîngeh dibîne. Di pirtûka pîroz de qala meşa meşhûr a li Çola Sînayê, tesîra çiyayê volkanîk, helwesta li dijî pûtperestiyê û vegotinên deh ferman tê kirin. Mûsa di şexsê qebîleya Îbranî de şerê mezin ji bo derketina dînê nû dimeşîne. Ev şerê îdeolojîk wê qebîleya Îbraniyan ji belavbûnê xilas bike û wan bigihîne erdên pîroz yên ji wan re soz hatibû dayîn. Ev hişkbûna îdeolojîk di dîroka Îbraniyan de yek ji gavên mezin e. Çanda dînî ya Îbranî di roja me ya îro de jî heman gavan davêje û bi awayekî balkêş dibe mînakê ku hindikayî çawa dikare bandorê li ser piraniyê bike. Tevgera pêxembertiyê tenê malê Îbraniyan nîne. Bi nêzîkbûna Hezretî Îsa ya Aramiyan û ji Ereban Hezretî Muhemed kevneşopiya pêxemberiyê dibe gerdûnî. Bi kurtî, tevgera pêxembertiyê weke kevneşopiyeke civakî ji hundir ve li dijî hêza şerîqdarê pêş dikeve û bi giştî di dîroka mirovatiyê de bi taybetî jî di sîstema civaka dîrokî ya Rojhilata Navîn de nêzî helwesteke demokratîk e. Em wextê aliyê xizaniyê jî li mijarê zêde bikin, di dîrokê de weke tevgereke sosyaldemokratan temsîl dike. Mirov dikare di navbera bingehê wan ên çînî yanî çîna navîn, pîşesaz, bazirgan, cotkarên serbest, qebîle û yên sosyaldemokratên îro de têkiliyekê deyne û bişibîne hevdu. Em vê şibandinê dikarin hinekî din jî pêş de bibin. Sosyaldemokrat her çiqas hinekî sîstemê nerm bikin jî nikarin xwe ji yêdekbûna wê xilas bikin, sosyaldemokratiya pêxemberan jî zû dereng wê nikaribe xwe ji entegrebûna bi sîstema civaka çînî ya rûniştî û ji damezrandina modelekî mîna wê xilas bike. Li dijî koledariya hişk a serdema seretayî rê li ber sîstema feodalîzma serdema navîn vekir. Bêguman ew bi zanebûn li vê sîstema feodal negeriyabûn û rêya wan jî nebû. Wan aştî û edalet ji bo hemû mirovatiyê dixwestin. Lê belê hêza mezin a veguherînê ya sîstemên serdest, dewletên Xwedê yên pêxemberan jî ji sîstema heyî cuda nake. Vegotina teolojiyê ya di warê ravekirina sosyolojîk de xizan e, tevî ku di destê xwe de kuliyateke mezin heye, saziya pêxembertiyê ya herî zêde bandor li dîroka mirovatiyê kiriye, nekare rastiya wê ya civakî eşkere bike. Tevî ku bi ziman û zîhniyeta wê demê tê îfadekirin bêzarker e. Eger bi zimanê îro neyê tercûmekirin, wê tenê bibe vegotineke ji ber a mirov kor fêm dike. Saziya pêxembertiyê ya li dijî koledariya antîk a Sumer û Misriyan li ser hîmê edalet, azadiyên ferdî û civakî xwe ava dikir. Ji lewra bi awayekî rast ravekirin û tarîfkirina vê saziyê pir girîng e. Di bin perdeya dîn de ku zîhniyeta wê demê ya gelan e, têkoşîneke mezin a civakî dimeşînin. Pêxembertî yekemîn saziya mezin a civakî ya pêşengtî û rêbertiyê ye. Raman û têgînên wê demê têne bikaranîn sentez dikin û gav davêjin qonaxeke nû û bi vî awayî nibûwetê yanî pêxembertiyê bi dest dixin. Çendîn ji mîtolojiya koledar û dînê fermî qut dibin, ew çend jî dibin xwediyê roleke civakî ya azadîxwaz. Lê bêguman weke di her serdemê de pirî caran hatiye dîtin, bi qasî veqetînên radîkal ew çend jî lihevkirina wan jî bi sîstemê re mimkûn dibe. Ya ji dîroka sosyolojîk a dîn tê payîn, divê her pêxemberî di serî de ji aliyê îqtidar, civakî, aborî û zîhniyeta serdemê wan di nav rewşa wan a çandî de analîz bike. Behs û vegotina dîrokê li ser vî hîmî dikarin hevdu temam bikin. Divê dîrok nebe çîrokên qehremanî û hukimdaran, yanî talankariya ganîmetan. Hewceye dîrok aliyê xwe yê civakî, gelêrî û etnîkî bi awayekî rastîn were nivisandin. Bi vî awayî wî guftûgoyên di roja me ya îro de ku li ser laîsîzm têne meşandin maneyek wan hebe. Pêwîst e mirov baş fêm bike bi sedhezaran kadro û xezîneyeke mezin ji bo çi û ji çi re hatiye veqetandin. Di Împaratoriya Romayê de mîna pêvajoyên em behs dikin, ji derketina wê û pê ve beriya zayînê 50 di hundir de ekolên dînî yên civakî û ji derve jî tevgerên koçeran ên etnîk bi awayekî dîrokê heta wê roja nedîtî bi dijwarî dor li hêza şer îqtidarê girtin. Xirîstiyantî ji çaxa derket û heta dema pêşketinê ji her alî ve herî kêm bi qasî Romayê xwedî karektereke gerdûnî bû û partiyek bû ji xizanan pêk dihat. Rengekî wê yê civakî heye û yekemîn partiya xizanan a gerdûnî ye. Hêza herî mezin a şerê îqtidarê ya wê demê Romayê çawa hemû zumreya xwe seferber kiriye, xirîstiyantiyê jî li ser heman şopê tevgera xizanan seferber kir. Di serdema kapîtalîzmê de jî çînayetiyek bi heman rengî pêk tê. Saziyên zordar û mijok ên dewletê û xwebirêxistinkirina kedkaran dewama vê dualîteya diyalektîkî ne. Her du ekol jî li dijî Romayê xwediyê dîroka berxwedaneke demdirêj in. Her du ekol jî bi şîdetê hatine tepisandin. Dîroka Romayê ji çîrokên împaratoran tenê pêk nayê. Divê mirov nertineke bi vî rengî li dîrokê weke belovajîkirina dîrokzanên fermî binirxîne. Hêza şer îqtidarê ya weke guloka agir û guloka berfê ku ketiye ser hevdu çendîn xulaseyeke dîroka zordar û mijokiyê ye, ekolên dînî koçeriya civakî û etnîk jî ew çend xulaseyeke komintiyê ne. Dîroka gelan bi awayekî rastîn di warê civakî û etnîk de weke hewce dike nehatiye nivîsandin. Ji ber ku dîrok bi destê çîna serdest an jî karektera wê hatiye nivîsandin, rastiya civakê û hêmanê wê yên bingehîn ji nedîtî ve hatine û berovacî kirine. Destûr nehatiye dayîn ku dîrok bi awayekî rastîn were nivîsandin û anormal hatiye belovacîkirin. Bi vê rê xwestine zihnê mirov êsîr bigirin. Civakên ku ji têgihîştin û serwextbûna dîrokê qut bibin, heye ku ji pêvajoyên nasnamewendakirin û bêmanebûnê xetertir pêvajoyan bibînin, di nav derfet û îmkanên neyînîtir de bijîn. Civakên ku hîn bûn di nav van şert û mercan de bijîn, îdê hêsan dibe ku her bar lê were kirin. Di vî warî de kevneşopiya dînên yekxwedayî girîng e. Dînên yekxwedayî mîna hafizeya rastiya civakê bin, li dijî hukimdariya herdem, pêxembertiya herdem weke alternatîfekê xuya dike. Xirîstiyantî bi saziya pîskoposiyê mîna xwe gihandibe kevneşopiya împaratoriyên Romayê. Pêşketineke bi heman rengî ji bo pêşengiya etnîsîteyê jî mumkîn e were qebûlkirin. Ji ber ku dilê xwe dibijînin împaratoran û xweziya xwe bi wan tînin, her du ekol jî yan bi sîstemê re li hev dikin an jî bi temamî di nav de dihelin û carna jî dikarin xwe di asta jor a civakê de saz bikin û bi vî awayî rê li ber veguherînên nû vebikin. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.